Diyar dembaş ji bo te. Rastî jî diyar pir kêfa me tê dema ku em behsa van xwendekarên zîrek dikin. Ji ber di nava helbest û stranên Kurda de her gotinin ji welat re divên kesin zane jîr û xwende. Ji ber vê yekê welat bi kesên zane û xwendekar têne avakirin. Îro em dixwazin balê bikişînin ser wê jina ciwan ya ku êdî tam bi dest xistiye. Her wiha em dixwazin di malbata wê jî tevlî bike diyar bê çawa ew atmosfera han ya guncaw ji zaroka xwe re çêkirin heta ku bikarîbe van pileyê han bi dest bixe. Kerem bik weşan vateyî. Bela re silav ji te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe ku te jî nihate behsê kir di vê demê de gelek êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê hene, li ser çanda Rojava hene, li ser zimanê Kurdî hene yê ku ev bi dehê salan e ev cîlên ku bi Kurdî dixwînin, bi Kurdî fêr dibin heta gihiştine asta zanîngehan û zanîngeha jî derçûne. Îdin di vê demê de rastî jî gelek êrîş li ser zimanê Kurdî tê kirin ji aliyê hikûmeta Şamê ve ku dibêjin, Gelek alî hene dibêjin ku pêwîst e zimanê kurdî bibe şixulê saetan di hefteyê de yanê şixulê hesan di hefteyê de. Îcar ev xwendekarê ku min haş te re behsê kirî bi dehê salan e bi zimanê kurdî dixwînin heta asta zanîngehan dibêjin îdî em qebîl nakin ku zimanê kurdî bibe şixulê saetan di hefteyê de. Pêwîst e bibe zimanê perwerdeyê, bibe zimanê fermî di Sûriya nuh de. Lewma rastî jî a rast ezmonê refa nihan duh li ser asta Rojavayê Kurdistanê hatin belavkirin. Gelek xwendekaran pileyê gelekî bilind û pileyê yanî sedê kom kirin li ser asta Rojavayê Kurdistanê. Li ser asta bajarê Dêrikê û herêma Koçera te ji te re bêjim a rast pênc xwendekaran pileyên gelek bilind anîne. Sê ji wan 100 sedê anîne, di do ji wan 99 point 74, 75 yanî ew jî mirov dikare bêje 100 sedê anîne xwendekarên serkeftî ne. Niha li herêma Koçera te jî rastî jî a rast xwendekarên serkeftî hene. Yek ji yek ji gundê Qereçox e, di do ji gundê Siwîdî ne. Îro me serdana Xwendekara serkeftî ya Refa Nihan ya li gundê Qereşûx kiriye. Em helwesta wê nas bikin, peyama wê nas bikin. Di vê demê de ku ev xwendekar welê jêhatî, welê serkeftî ev pileya gelekî bilind, pileya 100 sedê kom kiriye. Hestê wê çi ne di vê demê de ku gelek êrîş li ser zimanê kurdî hene, li ser çanda kurdî hene. Îro ev xwendekare dibe bersiv ji van kesa re ku yê dibêjin zimanê kurdî pêwîst e bibe zimanê em bêjin saetan di heftî de yanê şixulê hestan di heftî de. Îro ev xwendekare bi Bi va pileyê bilind dibin bersiv ji van kesa re ku dibêjin em ê xwedî li zimanê xwe yê kurdî derkevin, em ê xwedî li çanda xwe ya kurdî derkevin, em ê her serkeftî bin, her bi zimanê xwe dewam bikin. Birêz xwendekara serkeftî eger tu kenem ke bi derê ser cara ser xêrê bê tu karî ji xwe ji me re temaşvanê hêja bide ragandin tu kî te çawa pileya bilind kom kirine û ser cara ser xêrê bê. Sax sax bi mamoste destpêkê xêrhatina we dikim qenata Ronahî TV ser vê ser vê Ser vê birara ku dane me, ez gelekî kêfxweş û serbilind im ku min ev pileya tam zimanê xwe yê dayikê, zimanê xwe yê kurdî aniye û ev serkeftin ji min re hestekî gelekî xweş e û ez gelekî pê serbilind im û ji ber komkirina vê pileyê jî min ev pile bi keda mamosteyê xwe hemiyan anî, spasiya hemiyan dikim. Û demê xwendinê de jî min hewl de hewl da ku dema xwe xwendinê bi rêkûpêk bikim û hewl bidim ku waneyên xwe berdewamî dubare bikim û her wekî din dema ku me zehmetîk yan pirsgirêkek hebûya min ji mamosteyê xwe re digot û bi min re gelê. Mamoste we re dibî alîkar. Belê gava te dixwend ez meselen salê de gava te xwendî gava te ezmûn pêşkêş kirî te dizanî ku tu vê pileya sed sedî bînî. Min zaniye ez pileyê bîn me ji ber ku mamosteyê me ji xwe gelekî me re alîkar bîn û zimanê me yê kurdî jî yanî ser me xweş bî. Ji ber em zî va dibûn û zimanê me yê dayik e. Ez ji sefa yekê va dibû zimanê kurdî. Neh sal e tu bi zimanê kurdî dixwînî. Îcar ji niha û pê ve tu çawa ha ji zimanê xwe yê kurdî hebe te piştî vê refa nihan te xilas kirî bi pileya herî bilind. Ji niha û pê de tu çawa mesela xwedî li zimanê xwe yê kurdî tu derkevî? Divê em zimanê xwe ji xwe bixwînin û divê em girîngiya zimanê xwe bizanin û zimanê me ji ber ku nasnameya me ye û kesayeta me jî dide xuyakirin û beşekî her mirovek bi zimanê xwe tê naskirin û beşekî girîng ji çandê ye jî, çanda me ye jî. Belê. Yanî niha rastî jî sefa niha te xilas kir. Sala werê te bi sefa dihan e inşallah, bi sefa dozdê. Piştî dozdê berê te li cama ne. Niha çi te çi kiriye serê xwe de ku tu sefa dozdê xilas kir tu cama bixwîne çi kulîye serê te dayê çi fireh serê te dayê? Piştî ez bekelora temam bikim ez dixwazim bibim pijîşk ji ber ku ez ji alîkariyê hez dikim, alîkariya mirovan û ji ber em sûdê jî bidin civaka xwe û civaka xwe pêş bixin. Belê niha. Piştî te pile bilind te bi kom kirî hestekî xweş e tê tînî ser ziman tu xwedî li zimanê xwe kurdî derkeve dibêje zimanê me her mirovek bi zimanê xwe tê naskirin her çandek bi zimanê xwe tê xuyakirin. Îcar peyama te ji bo xwendekaran çi ye? Îş te kiçiktir îş te meztir ku xwedî li zimanê xwe kurdî derkeve di vê demê de ku ew xweş êrîş li ser zimanê kurdî hene. Peyama me ew e ku bi zimanê xwe biaxivin û dev ji zimanê xwe yê dayikê bernedin û bizanin girîngiya ziman çi ye û ji ber ku her yek bi zimanê xwe tê naskirin û ez bi hêvî me hemû kes bi zimanê xwe yê dayikê biaxive û bielime û bixwîne. Belê. Gelek spas. Em te spas dikin û tu ser cara ser xêrê bî. Herî dawî de tu dixwazî çi bêje ji bo zimanê kurdî? Ez dixwazim bêjim em gelek bi zimanê xwe serbilind im û ez gelekê kêfxweş im ku min pileya tam aniye û ez vê serkeftinê diyarî malbata xwe û gundiyê xwe û mamosteyê xwe jî dikim û ez bi hêvî me ku ev em kesê me pileya tam anî em ji va şagirte va nifşê nû re bibin nimûne û herî dawî serxêriya hemû hevalê xwe û şagirta dikim. Baş e, niha te sefa nehan te li gund xwend, gundê Qereşox de xwend. Sefa dehan tê ku derê bixwînî? Ew ji gund de anî derekî dî ye? Min xana Serêmê bixwîne înşallah. Ji niha pê ve em ti karê bêje tu wê sozê dide ku vê pileya bilind tu bi daha xurtir ha ji zimanê xwe kurdî hebê û bi daha bêhtir tu xwe bide pêş. Înşallah me divê ez her sal wisa tam bîne û me divê em her gav zimanê xwe jî bixwînin û em bi em hêvîne yanî zimanê me xwe we nexeyire. Baş. Sed cara ser xêrê bî dîsa gelek spas. Sax mamoste. Saeta we jî xweş. Gelek spas. Belê a rast yanî rastî jî cihê kêfxweşî ye ku em dibînin ev xwendekarên serkeftî di vê demê de ku min gote te gelek êrîş li ser zimanê kurdî hene ev dibin bersiv Ji van kesan re ku yî dibêjin zimanê kurdî ne zimanek fermî ye yanê zimanê kurdî bibe zimanê saetan e, zimanê çend hesan e di hefteyî de îro ev xwendekare tên bi ezmûnê xwe yî bilind, bi pileyê xwe yî bilind dibin bersiv ku em ê xwedî li zimanê xwe yê kurdî derkevin, em ê ji niha pê ve vî zimanî bibin serî. Ev neh sal e xwendekara serkeftî bi zimanê xwe yê kurdî dixwîne, niha jî wê peyamê didê û dibêje em ê her tim bi zimanê xwe yê kurdî bixwînin, em ê fêr bibin û em ê fêr jî bikin. Wê peyamê dide jî xwendekarên dî jî ku xwedî li zimanê xwe yê kurdî derkevin, xwedî çanda xwe ya kurdî derkevin, heta bigihêjin refa dozan û asta camia jî rastî jî dibêjin her tim em ê bi zimanê xwe yê kurdî bixwînin û serkeftî bin û wê peyamê didin ku pêwîst e piştî va deh salan, piştî va kar û xebatan, piştî va bi bi salên dirêj e bi zimanê xwe yê kurdî dixwînin û fêr dibin û fêr dikin, pêwîst e zimanê kurdî bibe zimanê perwerdeyê, zimanê fermî li ser asta Sûriyê. Min got te a rast rastî jî. Pênc xwendekaran pileyê bilind li ser asta bajarê Dêrik û herêma xwe ve anîne weke Koçerat û Berav. Sê xwendekar li herêma Koçerat in, yek li bajarê Dêrikê yek li Endîwerê ye. Pênc xwendekaran ev pileyên gelekî bilind li ser asta herêmê anîne. Ev pileyên aras mirov dikare bêje 100% anîne. Lê xwendekarên dî jî hene not anîne, noto pênc anîne, noto çar anîne. Ev jî xwendekarên serkeftî ne. Lê yê herî bilind anîne ev her pênc kesî niha min ji te re rêz kirîn. Sê li ser asta herêma Koçerat, di do li ser asta bajarê Dêrikê û herêma Beravê. Pênc xwendekaran di refa nihan de ezmonên refa nihan de pêşkêş kirine, peleyê gelekî bilind kom kirine, dibin bersiv ji van kesan re ku ku dibêjin em ê zimanê kurdî tune bikin. Îro ev xwendekare tên, ev cîlê nuh tên, ev xwendekarên serkeftî tên, dibêjin em hene, em ê ji niha pê ve xwedî li zimanê xwe yê kurdî derkevin û pêwîst e bibe zimanekî fermî li ser asta Sûriyê aras. Wekî din em me dixwest em malbatê jî bêtir nerîna wan atmosfera ku ji zaroka xwe re ava dikirin ji bona ke van pileyan bi dest bixin nerîna wan jî bistînin gelo li gel te ne hazir in? Aras min dixwest ez peyama dayika wê babê wî jî bigirim lê li ji ber rewşek derket dayika wê ne hazir e û babê wî jî ne hazir bi hewl didan ku hazir bibe ew jî vê kêfxweşiya xwe bi keça xwe re bîne ser ziman. Peyama xwe bi keça xwe re bîne ser ziman. Lê hewl didan rastî jî ewa jî gelekî hewl dan lê kalekî karekî we acil derketin nikarîbû ew jî bi vê kêfxweşiya xwe biriya Ronahî TV bîne ser ziman. Lewma me peyama keça we girt. Keça we yanî heta astekî baş peyama xwe anî ser ziman, hestê xwe anî ser ziman, kêfxweşiya xwe anî ser ziman. Min jî dixwest rastî jî ez peyama dayika wê babê wê bigirim lê ji ber ew ê rastî jî nikarî beşdar bibin. Em ê hewl bidin di demê pêş de biriya aslayfekî peyama dayika dayika wê jî û babê wê jî bîne ser ziman. Belê. Gelekî spas bi her hal ji monakê te hevalê me nûçegihan Diyar Hesam her wiha em spasiya wê keça zîrek jî dikin li ser destxistina van pileyên baş û tam ji bonakê refa nihan bawayekî zindî û bena bûn ji herêma Koçerat gelekî spas ji bo we.